Fransa di vir de bû. Herbê alemî jî. Bi helkefta sala şeşemîn ji koça dawî ya helbestvanê Kurd Yûsif Berazî bêbuhar, çalakiyên cuda ji bo vê bîranînê hat lidarxistin. Li Navenda Weşûkanî ya Çand û Hunerê de Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cezîrê, Şaxê Serêkaniyê bi beşdariya nivîskar û muzîcen û partiyên siyasî bêbuhar bi gelek şêwan hat bîranîn. Xemla te hîn zêde bû, bêbuhar bûye mîvan, destê wî ji te nebû evîndara ruh û can. Weke heyvê ew hilat, şeva tarî ronî kir. Gulnaz bi mêvana min bê, jîna xwe tev pêşkêş dikim. Şevreş li min wê nû bibê, ez dil bi rewşen xweş dikim. Wek bilbilim dûrim ji gul. Helbestên bêbuhar tenê dihat gotin di vê semînarê de yan jî ew mijara helbestên hinî din bûn. Tembûr û helbestê tena li te digerin li nav xelkê, por jê kirin rû qelaştin, dizanim qet nema tu tê. Lokê Qemer Lokê Qemer tu rêber bû di hestan de li vê jînê. Di sînevîzyonekê de ya ku grûpa Hesekê ya rewşenbîrî tomar kiribû berî koçkirina helbestvan, Bêbuhar li ser jiyana xwe rû bi rû bi cemawer re çîroka helbestvaniya xwe dianî ziman. 57 min fêr dide bû. Ez birim Şamê. Şamê ez birim Şêx Hesen. Çardere tê de mam, ez derxistim hepsê Kelê. Ji hepsê Kelê ez hanîm Hesekê hanîm Qamişlo. 66. Na, heftî. Muzîcen û awazbendê Kurd Mihemed Elî Şakir stranên ji gotinên bêbuhar di vê holê de xwend. Di heman rojê de li goristana Serêkaniyê hevalên Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê bi amedbûna hin ji malbata bêbuhar serdana gora helbestvan kirin digel gurzek gul de û li wir hin gotinên pesindariya Yûsifê Berazî hatin gotin. Derman nîne ma çilo ez ê sebir bikim ez bi mutî wana bi rê ketim weke. Bêbuhar ne hewcî em serî biştexilin, di ramanê wî û fikrê wî û jiyana wî di helbestê wî de xuya dike. Yûsif Berazî yan Bêbuhar di sala 1931 ê de li gundewarê Babê ji dayik bûbû û di sala 2009 de li Serêkaniyê jiyana xwe ji dest da û di navbera van salan de Bêbuhar zehmetiya miletê Kurd bi xebatê kêşa û bêbuhariya wî bi tevna helbestê rêsan di gel rûyekî kenok de. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkaniyê.